Fêsal Ehmed Omer endamê Partiya Demokrat ya Kurdistana Sûriyê ye ku jê xelkê gundê Baneşkeftê ye yê bi ser bajarê Dêrikê ve ye. Ji dayik bûya sala 1971an de û jê neşteciyên kampa Gewregoskê ye ya bi ser Hewlêrê ve. Dema ku dixwest seredana malbat û gundê xwe yê bajarê Dêrikê bike, çekdarên PYD'ê ji roja 10ê Nîsanê ve li ser rêbenda dergeha Dêrikê ew revandin û ta niha tu zanyarîn li ser çarenivîsa wî tune ye. Hevjîna Fêsal behsa çawaniya bihîstina nûçeya revandina Fêsal ji ARK'ê re bi dileke xemgîn kir. Îsal goz herim ziyara mal bava xwe bibînim. Çû dehê mehê di da çûye û dehê meha siyajmer cewab hat gola li qewsê Dêrikê girtîn. Teksiya birê xwe de bî çûbî Dêrikê hatibî gola girtîn. Û heta niho ti xeber ji me re nehatiye. Carkî zilamkî gotî gola van hefsa til koçer dem dîtî. Çiqam lê dipirsin birî wa bêj wela ne li cem me yî. Fêsal kesek xizmetkar û rêzdar bû di nav dost û cîran û xelkên kampê de. Hevalên Fêsal jî ji ARK'ê re behsa karê Fêsal yê civakî di xizmeta xelkê de dike. Ser girtina hevalê me Fêsal Ehmed. Fêsal Ehmed xortek feqîr e. Du dê heyva diha dehê heyva du da xwest ser giherin malbata xwe bide li wî aliyê Rojava. Min kaxezê wî jê re çêkirin çû û ev e teqrîben ev e sê çar pênc roj e caw ji min re hat got wela Fêsal li wî alî hatiye girtin îstixbaratê PYD'ê girtînin. Rastî Fêsal ne xortik ne mesûl e û ne berpirs e yanî tu yanî xortik bes xortik hizbî ye yanî yanî em hêvî ne xortên kurd bi heger xortê kurd bin heger serkirdê tevgera kurdî bin ev kesên bi destê îstixbaratê PYD'ê destê destê PYD'ê hatî girtin û va kesa hemiya yanî çare çarenivîsa wa diyar bikin û wa xorta berdin yên wek Fuad Ibrahîm, yê wek Ebdurehman Apo, yê wek Ne'met Dawûd serkirdeyê ENKS'ê. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên neşteciyên Kampa Gewregoskê behsa siyaset û kiryarên PYD'ê dê girtina welatiyan û siyasetmedar û çalakvanên Kurd bê tu guneh hebe dikin û van kiryarên şaş û bê ser û bar şermezar dikin û daxwaza serbestberdana wan dike. Îro bi va kiryarê xwe PYD ku îro va serkildeyê partiya digirê û va kesê çalakvan digirê, va kesê kurd ku îro wa digirê dikê zîndana ne wextê wê ya, bi va kiryarê xwe bêhtir cada kurdî xira dikê, bêhtir man deverê kurdî xira dikê, deverê kurdî vale dikê. Em bêjin awa bes e ji va kiryarê xwe biqerin. Va kesê ku tu gunhê wan ne nînin, kes ne siyasî ne, kes ne çalak in, werine berdan, cihê wan ne zîndan in, cihê wan e ku îro ku li cada kurdî li nav kolanê gund û bajara xebatê bikin. Em bêjin bes e ji we re eyb e ev kiryarê henakê. Heta weke niha ê weke mîna Fêsal, mîna Ebdirehman Apo, Mîna Ne'met Dawûd wan e, cihê wan ne zîndan in, cihê wa îro ku li cada kurdî kar bikin, xebatê bikin. Fêsel jî însanekî besît a, em dibêjin komek zarokî yê hûr heye, kes bergiriyê mala wî nîne, ji feqîriyê û ji hejariyê hatiye vê dê çûbû seredana mal bata xwe bike. Fêsel bavê şeş zaroka ye û rewşa zarokên wî ya aborî xirab e. Hêviya zarokên Fêsel ew e ku bavê wan serbest were berdan û vegere di nav wan de. Lorîn Dorsin, Ark.